عیسا بڕوومەت دکەوێ ئۆرشەلیمێ مەتتا 21. گاوا بۆ ئەو نێزیکی ئۆرشەلیمێ بوون و هاتن بەیتفاجێ لە باچیای زەیتونێ ئیسا دوو شاگردێن خۆ شاندن و ژوان ڕەگوت هەرن گوندێ پێشبەری خوا هەما هونێ لەوەر کەرەکە گرێدای یا بدەحشت ببینن وان vەکن و ji min re bînin eger kesek tiştek ji we re bêje jê re bêjin ew ji xudan re lazim in û ew ê zû we şûn de bişînin. Ew wisa çêbû da got ew peyva got bi devê pêxember hatibû gotin bêcih ji keç û kurên Siyonê re bêjin vaye padîşahê te bi nefs biçûkî li kerê swar bûye li dehşikê yanî li dehşika kerê swar bûye tê bate. Şagird çûn û ew wek ku Îsa ji wan re gotibû kirin wan ker û dehşik anîn cilên xwe danîn ser wan û Îsa swar bû elaleteke mezin cilê xwe li ser rê raxistin hineke dîn jî ji dara çiqil birîn û avêtin ser rê. Elaleta got li pêşiya wî diçû û yên got li pey wî dihatin wiha diqîriyan û digotin Hosanna ji kurê Dawûd re yê got bi navê xudan tê pîroz bê li bilandahiya herî jorîn Hosanna. Gava Îsa ket Orşelîmê tevayiya bajar ehejiya û gotin ew kî ye? Elaletê got ew Îsa pêxember e ji bajarê Nisretê Celîlê ye. Pirtûka pîroz Encîl. Silav û rêz xweş bo birayên hêja.